Selam aleykum hevalno, ez Mûrad. Ez jî Meryem. Ez jî Mîrza. Me xwest îro derheqê agir de hinek gotinên pêşiyan bêjin ka em dest pê bikin. Agir zêran, xizanî mêran diceribîne. Agir bi agir natemire. Agir bi çî dikeve têr û hişk bi ew re dişewite. Agir zêr, zêr jinê, jin jî mêr dihelîne. Agirê kûçikan timî germ e. Agir û pîşo li cem hev nabe. Agirê gur di qurman de ye. Agirê xweş, agirê darê hişk. Agir berfê dixwaze, xwelî naxwaze. Agir di kevnepizotan de dimîne. Agir stara zivistanê ye. Agir pê nekeve, bêhna pişo jê nayê. Arê sergînan geh vê dikeve, geh vedimire. Agirê kûçikan dereng sar dibe. Agir xweş e lê arê jê jê çêdibe. Erê hevalno, gotinên me yê derheqê agir de li vir xelas bû, heta vîdeoke dinê Emanetê Xweda be.